پرورده ناوچه بردارش یاب سر پارێزگاها دهۆکێ ve dibêje ku derdora 3000 xwendekarên Rojavayê Kurdistanê dest bi xwendinê kirine. Rêveberê Perwerdeya Navçeya Berdaraş Mehdî Xelîl ragihand ku hejmara xwendekarên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên di vê dawiyê de derbasî Herêma Kurdistanê bûn, li navçeya Berdaraş yên lêsaziyên hikûmî navê xwe tomar kirîn, gihişt nîzîkî 3000 xwendekarî. Mehdî Xelîl rêveberê Perwerdeya Navçeya Berdaraş diyar kir ku ji ber hatina zêdeya penaberên Rojavayê Kurdistanê li sînorê navçeya Berdaraş, fişareka mezin kete li ser saziyên xwendinê. Ji ber vê yekê, rêxistineka biyanî dibistanek ji bo xwendevanên Pola Duwazdê li kampa Berdaraş ava kir. Nîzîkî 720 xwendevanên penaber têde dest bi xwendinê kirin. Serbar kir jî ku ji bilî vê dibistanê 3 dibistanên kevin yên ji beriya niha jî ji bo penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li kampa Berdaraş dimînin hatîn ava kirin ku hejmara xwendevanan duan her 3 dibistanan de 2266 xwendevan lê dixwînin. Navborî eşkere jî kir ku hejmara nihaya xwendevanên penaberên Rojavayê Kurdistanê li sînorê navçeya Berdaraş dixwînin, gihişt 2986 xwendevanî û hejmara penaberên li navçeya Berdaraş yab ser dihokê ve jî 18000 derbas kiriye. Piştî destpêkirina êrişa Tirkiye grupên çekdar yên bi ser ve li ser Rojavayê Kurdistanê û kontrolkirina hin bajarên Kurdî ji aliyê wan ve, hejmarek mezin ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê derbederî bajarên dûr ji sînor bi Tirkiye re bûn. Serbarî penaberiya bi hezaran ji bo Herêma Kurdistanê ku hejmarek kamp ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo wan hate avakirin û piraniya wan li sînorê parêzgeha Duhokê hatin bicîkirin.